Avranejad درباره روشا ترکیه جی برز عثمان و جلان سیاست مدار به مرایه که عثمان دما باش بگشتی روژا و ترکیه گرمه لی مجاره هری گرین جی روشا هادپه هون وکو سیاست مداره کی بیجن چما هادپه کتیه ناو روشا که وسط دور پیچگیری دا شباش جس پاست کن براستی جی استا لکردستان باکور روشکی تایبت ہے یعنی کمارا ترکیه به همو ریکا دچه سر بزاون نتویه کرد دخوازه بزاون نتوی تصفیه بکه لگل ویجی دخوازه کرد تسلیم بگیره yani Türkiye em bejin şerreki li dijî Kurd dimeşîne lê aliyê şer derxistiye pêş bi hemû toaneyê xwe bi hemû imkaniyetê xwe şer reva dibe lê ji bo çareseriyê jî hiç hevldanekî xwe niye. Yani aliyê şer li pêş e aliyê çareserî jî hiç li rojavê de niye. Ji bo wî em dikanin bêjin ku êşekî mezin tê jiyan kirin Türkiye hezi koy havayı, hezi koy arde, hezi koy debaba, bahmu hezi koy dınavşardı. Lidirci hezi Kürtci yani PKK'ci HPK ku hezi askeriye dixwaze sistemeki fedaiyetiye peş bixine. İşte vaya çalakîn fedayî yani bombayı zindî. Aliye dindajî birrêkê ev serey bomba bikirî دخوازه برسوه کی بده هر کو بچه از دوی بیرو باوری دامه کو اوه زیادتر ببین بوی آلی کرد ببین سیستمی شر بله و باجی لترکیه روشه باشنا که ویر شر هین زیادتر بده پیش و هر دو آلی جیه zararı gevre bibinin o serkeftin jiboyi tu aliye dvi şerri da ne xuya. باشە بەڕێ زۆجەلان دەوترێت ئەو دۆخەی کە بەڵێ دەوترێت ئەو دۆخەی کە هەدەپەی تێکەوتووە و هەدەپە لە سیاسەتدا هەم پەراوێز خراو هەم گەمارویکی زۆری خراوەتە سەر لەلایەن حکوومەتی تورکیاوە دەوترێت کە پەکەکە هۆکاری ئەمە ینی پەکەکە وای کردووە کە هەدەپە تووشی ئەم دۆخە سەختە ببێت ینی تا چەند پەکەکە هۆکارە بۆ ئەمە yani revşê şer da siyaset nabe katî şer siyaset dikeve xizmetî şer İsta em bêjin siyaseta Türkiye hemû di xizmetî şer de wek em dizanin siyaset ji bo ku xelkî Türkiye hin zêdetir piştgiriya şer bike ji bo wî tê kirin yani desthilatiya AK Parti îro şer dimeşîne û ji hemû kesî jî dixwaze ku piştgiriya şer bikin em dikanin bêjin xelkê Türkiye siyaseta Türkiye ev rojî di xizmetî artêşê de xizmetî şer de layê dinda jî yani aliye Kurd jî bi hemû imkaniyetê xwe bi hemû hêzê xwe seferberiyekî şer dest pê kiriye tê xuya kirin ku yani êdînî mecalê ku Kurd bikanibe siyaset bike nemaye yani hade bixwaze nexwaze dibe beşekî şer ku katî bû beşî şer jî siyasetê lewaz bibe em dibêjin ku îro rewşê Türkiye dest nade ku Kurd bikanibe xebatekî siyasî berve pêş bibe Türkiye daxuya kirin ku ji bo şer hemû tiştî dike ji bo aştiya hevldanekî xwe niye ne bi hêzekî Kurd re dide dîstîne dijî PKK şer dike ev em tê gîştin lê pêwîstiye ku aliyek xuya pêwîst bû ku aliyekî ku şer dike aliyekî de jî bizavekî çareseriyê dîne pêş jî tu xebatek nekirin باشه چما AKP li hember ew êrişên ku navbera wan û PKK de çê dibe hemû carê bacayê ji HDP distîne yani ev êrişana ser deng û pêgeha HDP bandûrekî heye yani HDP lawaz dike yan xurt dike berê hemû tiştê em bîne ziman HDP li ser zemîneyê ku PKK tekuşînek bi reva dibir siyaset dikir tu cara em bêjin HDP nikanibû xetekî serbixwe da siyaset bikire ew kemasî bû
yani peyvîstî heye şerri çekdarî û xebatê siyasî têkilî xwe be li aliyê din de jî pêwîst bû ku hêzî çekdarî serbixwe be gel vî jî hêzî siyasî jî serbixwe be. HDP nikabû bigîşta îradekî serbixwe yani siyasetek di rastiya xwe de bida meşandin hemû kata muhtacî PKK dîdit û ji bo wî jî yani ne dikanin ji sîbera şer xelas bikire ew em dikanin vî tiştê rexne bikin lê rastiya din jî Türkiye hiç fırsatekî nade toleransek nîne ku Kurd bikanibe saha siyasî da irada xwe bide pêş. Yani em gişkî baş zanin. Heştî parlamenter Kurdistan ev sistema Türkiye hejan. Türkiye ev kabul nekir. Şer yek jî boy ku Kurd bixwast bibe siyaset idare iradekî siyasî ji bo wî şer dest pê kir. Yani Türkiye jî rê nade ku Kurd siyasetê bike. Ji bo wî jî pêşeroja Türkiye tarihe و هر دالی این زیادتر سیستمی خواهی Türkiye همو هزی خواب کارتینه بله قسە لەسەر هەڵبژاردننی پێشوەخت دەکرێت ئەگەر ئەمە ڕوو بدات پێشبینی ئێوە چێ بۆ دەنگی هەدەپا دەنگەکانی هەدەپە چیان بەسەر دێت yani ku sistemi Türkiye bi vî rengî şer di rojavê de bêle di siyasetê de serkeftin nabe Kurd pêwîst e ez bêjim ku Türkiye'de guartın nebe. Hükümeti AK Parti'ye, siyaseti kadar guartın nebe. Yani bejdari halbijartını peşvakt nebe. Yani em dikanın bejin ku şertu merci iro tenjiya kirin regah nade ku Kürt siyaset bike u siyasete de ser bikeve. Li ser vî esasî pêwistiya ye ku em bejin rewşê şer bêra kirin. Eger ku rewşê şer bêra kirin pêwîst Kurd beşdarî siyaset be. Lê xuya ye Türkiye dibê bin sîbera şer da ez dixwazim biçim helbijartina. Helbijartinekî bi vî rengî berjivendî Kurd da niye? Kurd ne dikane îradeyê xwe derxine pêş û berva vî helbijartinî jî gav tên avitin û xuya ye ku desthilatiya îsta eğer pêş hemû hêzê siyasî bigire bi tevayî îmkaniyetê devletê bixwaze ku serkeftinekî xurt bîstine. Ez li vir bînim ziman. Yani komara Türkiye pêwîst e îro baş bizan ve dibêje ku me xendek ji cenazeyê Kurd kirine, gencê Kurd xistine xendeka. Şikestinê Kurd nabe serkeftinê Türk. Türk bira bizan be ku bi xûnê Kurda bîna tê ava kirin zêde jiyan nake têk biçe. û bira rozekî pêştir bangawaziya me ew e ku rêga jî siyaset ra bidin Kurd bikanibe beşdarî siyasetê bibe tiştê li berjivendiyê hemû gelan beşdariya Kurd ji bo siyasetê helbijartinekî pêş da eger ku rewşinên guhertin boy Kurd ez dibêjim ku beşdarî helbijartina nebin baştir dibe. Başa Kek Osman niha yani ew rewşa şera ku dimeşe yan hilbijartinên pêşvext merem jê bi cîanîna sîstema serokatiyê. Niha eger Kurd piştgiriye bide sîstema serokatiyê yan jî piştgiriye nedê qezenc û ziyanên me bo Kurdan dê çi bin? Berê hemû tiştê em bêjin sîstema Türkiye parlamenterî em bêjin derdorê nêzîkî 100 salî de ev sistemî de berjivendiyê Kurd hiç katekî nehatine parastin. Yani sistemî parlamenterî Türkiye seretayî de heyya ev rojî li dijî Kurd bû. Di parlamena Türkiye'de Kurd ne dikan û îrada xwe bida xuya kirin. Ya rêgah ne didan bikeve parlamento ku kemek di parlamento da jî cih girtin wî katî jî rêgah ne didan ku Kurd di sistema Türkiye'de bibe xadanciyekî girîng. Ji bo wî jî em dikanin bêjin ku di sistema parlamenterî de destkeftekî Kurd nebû. Em bên HDP di hilbijartinê heftê hezîranê da yekî manga Qasımê da di vî hilbijartinê de got em ê berê Erdogan nekin serok. Ev nekare HDP û bêyî me
استراتژی و تاکتیکی که شاشی هلبجارتنه بو بو کو سیستمی پارلمانتریش بو کرد قزانجک نبو کتب پارێزی li dijî سیستمی serokatî derkevî سیستمی serokatî çitîne çinîne Kurd jî pêwîst e baş li ser rawastiya û beşdarbûnê xwe bikira ev sîstemî serokatî bira şûn bida cih bida Kurda bi vî awî nêzikbûna rastir bû li ser vê esasî ez dibêjim ku rewş hebe Kurd dikanin li gel desthilatiya îsta li gel AK Partiye danûstandin bikin bo îtifaqekî û di sîstema serokatiya ku bê durustkirin da Kurd bikane bexwebîne ziman îradeyê xwe bide xuya kirin. بله گلک سپاس بو برز عثمان اوجلان سیاست مدار کو به مرا